Belê temaşevanên hêja bi rastî jî şahiyekî gelekî hêja û mezin bû li bajarê mîna bajarekî Kobanê dilê Rojavayî Kurdistanê were li darxistin. Bi vê yekê serkeftina xwe van xwendekara do ragihandin. Lê serkeftin ne tenê ya xwendekara bû ya hemû beşên Kurdistanê bû ji bo bajarê Kobanê bi taybetî. Niha jî ji bona ke me agahiyên Derbarê vê mijarê de bizanîbin, em ê berê xwe bidin cem nûçeganê xwe Mihemed Mistefa Godo di şahiyê de hazir bû û dîmenên ku ji me re rê kiribû ji xwe wî girtibûn, em ê berê xwe bidênê û agahiyan jê werbigirin. Mihemed dema te xweş be, yanî 316 xwendekar ji peymangehê derçûn, giringiya wê di vê dema niha de wê çiqasî hebe, paşê ev xwendekarana wê cihê xwe di ku de bigirin, yanî wê Çi karî bikin niha? Û beşê ku ev xwendekar jê derçûbûn gelo çi beş bûn kerem bik? Bela Aras dem baş ji bo te û ji bo hemû temaşevanan wekû te jî behs kir doh Kobanê rojekî din yê dîrokî ku jiyan dikir doh 316 xwendekar ji zanîngeha Kobanê der çûn ku doh pîrozbahiya wê jî li Stadyuma Şehîd Bawer ya bajarê Kobanê hate lidarxistin. Bi rastî bi hazirbûna bi hezaran ji gelê Kobanê, ji malbatên van xwendekaran her wiha cudayî sazî û rêveberên sazî û dezgehên rêveberiya xweser ku di vê pîrozbahiyê de amade bûn. Li ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî mîvan hebûn li wê derê ku bi hev re ev roj pîroz kirin ku serkeftina van xwendekaran, derçûna van xwendekaran bi hev re bi kêfxweşiyekî mezin hate pîrozkirin. Yanî bi rastî doh Me hevdîtin bi van xwendekaran re çêdikir ku hestên xwe yê kêfxweşî dianîn ziman bi taybet ku ev mesaj jî didan ku bi saya şehîdên şoreşê, bi saya Rêber Apo ku îro ew gihîştine vê astê, îro ji zanîngehên xwe derdiçin ku bi zimanê dayika xwe dixwînin û dîroka rast ya xwe nas dikin, bi wê yekê jî derdiçin bi bawernameyên ku ji zanîngeha Kobanî tê dayîn. Yanî te pirsekî girîng kir Aras ku wê ev xwendekar pişt re wê bi vê bawernameya xwe wê Kurda cî bigirin, wê çi xebatê bidin meşandin. Ji xwe di nava sazî û dezgehên rêveberiya xweser de wê cî bigirin, wê bi van beşên ku xwendine wê xizmetê vê civakê bikin, pêşketinekê di nava sazî û dezgeh û civaka xwe de wê pêş bixin. Ji xwe bêhtir va agahî me ji mîvanê xwe nas bikim. Bi taybet ez beriya derbasî cem mîvanê xwe bibim. Yanî doh hin xwendekar ji bajarê Efrînê dagirkirî jî hebûn. Bi taybet ku ev mesaja ev mesaj didan ku em ji dagirkerî û ji koçberî bihêztir û mezintir in ku îro em ev dagirkerî dijmin pêşiya me nebû asteng ku pêşiya pêşketina me bigire. Îro bi îsrarekî mezin me xwendina xwe berdewam kir, me bi zimanê xwe xwend. Îro jî em serkeftinê bi dest xwe dixin. Ala ji xwe niha em pêşiya cihê pîroz, pêşiya zanîngeha Kobanê ne ku li kêlek me wê hevserokê zanîngeha Kobanê jî amade be, mamoste Şervan Mislim. Em derçûna 316 xwendekaran li we pîroz dikin. Doh bi rastî rojekî dîrokî bû, kêfxweşiyekî mezin di nava welatiyên Kobanê de û ez barim ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê jî ev kêfxweşî hate parvekirin. Yanî doh me hestên xwendekara digirtin di nava pîrozbahiyê de lê me hestê we negirtin. Hûn wek rêveberiya vê zanîngehê ku heya roja îro ji vekirina zanîngehê we zêdetirî 650 xwendekar we xwendina wan temam kiriye derçûne. Hûn wek rêveberî hestên we çi bûn doh ku hûn dibînin hejmarekî ewqas mezin ji xwendekaran ji beşên cuda derdiçin? Belê dem baş ji bo we û kesê ku niha li me tameşe û guhdar dike. Bi rastî hestekî pir cuda bû, rojekî dîrokî bû ku berhemên vê şoreşê, tofên vê şoreşê êdî berhem didine û vaye roj bi roj em serkeftinên pir mezin dibînine. Yek ji wa serkeftinan e, em dibêjin yek ji destkeftiyên şoreşa nozdeh Tîrmehê ye ku îro 316 xwendekar bi zimanê xwe zanisteke paqij, zanisteke li gor fikr û felsefeyeke azad ji hundir vê zanîngehê girtin û wê dikaribin êdî vê zanistê xwe jî di xizmeta vê civakê kin. Bi rastî amadekariyeke pir mezin ji bona vê şahiyê hate kirin. Demeke dirêj e ku em ser vê kar dikin, em karibin merasîmekî layîqî va xwendekaran, rêwresmekî layîqî va xwendekaran darxînin û li gor wê plansazî jî hate çêkirin. Yanî merasîm ji hundir zanîngehê de dest pê bû, piştre serdana. Goristana şehîdan hate kirin li wê derê. Çi ku kesê ku em gihandine vê rojê, kesê ku xwendekar gihandine vê rojê û hiştin ku îro vê bawernameyê bi azadî bigirin ew kesan bûn. Yanî çûn menetdariya xwe ji bo nava şehîdan pêşkêş kirin û piştî wê jî em derbas stadyoma Şehîd Bawer bûn. Bi awayekî pir bi rêk û pêk û baş rêwresmên me em bêjin bi rê ve çûn. Heyanî ku êdî merasîm qediyan feqeratên hunerî dest pê bûn. Belkî we jî dît yanî hinkî qezayek, bûyereke biçûk jî hate çêkirin, beşek ji sehnê hate hilweşandin di dema feqereyên hunerî de. Me nikaribû ew feqerane temam bikirana. Lewra hunermendên me jî ji derve hebûn, xwestin ku vê kêfxweşî xwe elle bi xwendekaran re berdewam bikin. Lewra îro niha va cihê ku em lê sekîne jî saet 12 ew feqerên hunerî ji bona xwendekaran wê werin berdewamkirin. Lê bi giştî bi awayekî pir baş derbas bû. Ev xwendekarana di nava pirsên we de jî derbas bûn. Ev xwendekarana ji yanî derçûyên ê du salan in. Beşekî pir mezin ji wan niha berê ser karê xwe ne di nav sazî û dezgehên Rêveberê Xweser de cihê xwe girtine yanî. Rêveberê Xweser bi rastî cihê spasdarî ye. Yanî xwendekarê me heman ku li vê derê materyalên xwe bi dawî dikin, bawernameyên xwe digirin, yekser di hundir saziyên xwe de li gorî pisporiya xwe, li gorî beşên xwe cihê xwe digirin. Û têdî derçûyên me jî cûr bi cûr bûn, ji beşên cûr bi cûr bûn, beşên zanistî hebûn, wêjeyî hebûn, bijîşkî hebûn. Her kes li gorî pisporiya xwe niha li ser kar e. Bi rastî em gelekî kêfxweş dibin. Dema ku em niha derbasa saziyên xwe dibînin, em derçûyên xwe di wan saziyan de dibînin, kesên ku zanîngehên me qedandin em li wê derê wan dibînin, me pêşwazî dikin. Gelê xwe bi hestine nû, gelê xwe bi fikrekî nû di hundir va saziyan de pêşwazî dikin. Va saziyana wekû berhemên vê şoreşê dibînin, diparêzin, lê miqate ne. Em pir kêfxweş dibin ku em îro yanî dibine beşek ji alîkariya vê civakê û xwendekarên me jî bi rastî bi va hestana di hundir zanîngehên me de dixwînin û va hestana jî derdiçin. Hêvî û daxwaza me ew e em hîn dikaribin deha zêdetir beşên berfereh vekin li gorî dilê xwendekarên xwe. Îsal hevyazbariya me te dît bi awayekî serkeftî bû, hêjmareke duqat derbasa zanîngehên Bakurrojhilatê Sûrî bûn. Zanîngeha Kobanê zêdetirî 600 xwendekarî niha ê nû derbasê bûn. Em dixwazin hîn yanî xwendekar beşê ku di meraq dike di mêjiyê wan de ew beşana bi giştî di hundir zanîngehên me de hebin. Sal bi sal em ser vê kar dikin. Her wiha projeyên me yên stratejîk ê xizmetê civakê em bi wê yekê difikirin em wana pêş dixînin. Yanî yek ji mînakê wê yekê laboratuareke merkezî niha li bajar tê çêkirine. Ew bi awayekî pir remzî wê têkeve xizmeta civakê ye. Yanî pereyên wê wê pir remzî bin. Projena me ê bi vî rengî jî hene li kêlekê karê me yê esasî ku em dikarin di xizmeta vê civakê kevin. Yanî bi giştî zanîngeha parçeyekî herî sereke û esasî ji vê civakê dibînê û li beramberî pirsgirêkê vê civakê jî xwe berpirsyar dibînê û her wiha hewldanên çareserî jî pêş dixîne. Bi vê hestê û vê felsefê di zanîngehê de em kar dikin û xwendekarên me li ser vê esî tên perwerdekirin. Ji xwe te behsa amadekariya pîrozbahiyê kir, basî em jî şahîdê wê bûn. Yanî amadekariyekî pir baş hatibû kirin, bi rêk û pêk bû. Mijara qezayê jî çêdibe, yanî ku be jî çêdibe lê dîsa jî bi rengekî pir baş ev xwendekarana bernameyên xwe wergirtin, ev kêfxweşî bi malbata re hate parvekirin. Gelek spas ji bo keda ku we dayê bi rastî cihê serbilindî ye û em spasiya te jî dikin ku te ev agahî bi me û temaşevana re parve kir û bi hêviya hîn serkeftinên hîn ji vê meztir di salên werê. Belê, gelek spas û careke din ji bona xwendekaran pîroz be, ji bo gelê me jî serkeftinên herî mezin. Spas. Belê Aras, derbarî pîrozbahiya ku doh hatiye lidarxistin, ji xwe mîvanê me gelek agahî anîn ziman derbarî beşên ku ev xwendekar jê derçûne, piştî derçûna xwe wê çi xebatê bikin gelek tişt anîn ziman bi we re parve kirin. Bi rastî ji doha amadekariyekî baş hatibû kirin, şaheyekî bi rêk û pêk hate lidarxistin, bi meresimekî layiqî vê roja dîrokî bû, layiqî wan xwendekarên ku hat derçûne layiqî wan bûn. Lê mixabin dawî de qezeyekî biçûk çêbû lê bi selametî bû, kes tişek nebûbû. Giştî agahiyên derbarî vê rojê de em dikarin bi vî rengî bi we re parve bikin. Belê Mihemed Mistefa gelekî spas ji bo te bi rastî jî cihê serbilindayî ye ku bajarekî mîna Kobanê di rewşeke wiha ku Sûriye bi giştî hesas bûye ew bûye lê li kêleka wê xwendin berdewam e û xwendekar jî ji zanîngeha derdiçin. Gelekî spas nûçeganê me Mihemed Mistefa di ku bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê gel me hazir bû.